Medenî Sultana. Renge ku gelek xelkî biyanî û hinek ji xelkê Kurdistanê jî heta niho nizanibin sîstemê mîreyatiyê li nav Êzidiyan de çawa ye. Û ji ber ku di van rojan de bi mixabinî ve Mîrê Êzidiyan oxira dawiyê kir, em ê di xeleka vê hefteyê de ji bernameyê Êzîdxan behsa kar û erk û desthilatên mîriyên olî û civakî li nav Êzidiyan de bikin. Êzidiyatî bi mefhûmê xwe yê giştî mîrgeh e. Yanî sîstemê îmaratî ye. Îmara wextê tu dibêjî filan kes meselen emîr e. Dibit a'la sulta îctîmaî û a'la sulta dînî di nefsî wextî de di mîrgehê de. Yanî dibite reîsê meclisa ruhanî. Meclisa ruhanî ew e ewa ku bi kar û kiryarên olî ê di felsefa ola êzidiyatiyê re dibitin. Meselen bo her karekî êzidiyatiyê bête kirin di layanê olî de. Dîsan dibite mesûlê civata giştî, mesûlê civaka êzidiya xirê ku mîrgeha êzidiyatiyê hemû mîr sulteke îctîmaî ye û mesûlê meclisa ruhanî ye. Li hêre dibite wata hendê ku şexsê êkê ye di mîrgeha êzidiyatiyê de û her kiryarek û her tiştekî bête nişlayê mîrî ferz e li ser hemû êzidiya îltîzamê pê bikin û bête tenfîzkirin çunku nat çêbitin ji vî mefhûmî an ji vî protokolê mîrgehatiyê jê derkevitin. Mala mîrî çîna şêxan e. Di nav şêxa de sê sulaleyê heyîn, dibêjinê Qatanî, Şemsanî, Adanî. Mala mîrî ji sulaleta Qataniyan e. Wextê mala mîrî sulaleta Qataniya dê tu bînî meselen ew sulalete dizivirit bo pêş yêt wan yêt Qatanî di meşayixê de di sulalê de û ewan bila bêjîn desthelat ya standî di nav êzdiya de hewe serdemê şîxadî û heta îro roj wekî tu bêjî yê dibûyne wekîlê di şîxadî di nav êzdiya de bo birêvebirina kar û barê êzdiya. Ji wî demî heta îro eve nêzîkî hezar sal ye. Evê binemalê ser vê rê bi rastî gelek qurbaniyê didayîn. Yanî tu weke mêjûa mîra, mîrê êzdiya bixwînî, zorbeyî wan bi emrê Xwedê nemirîne yê hatîne kuştin. An di şera de, an di firmana de, belê pa berdewamiya daye mîrgeha xwe û heta îro jî di berdewam bû. Tehsîn Beg wîlayeta wî Beedrê gundê Mîrî ye. Em dibêjinê paytexta Êzdiya ye. Yanî paytexta Êzdiya Beedr e. Tehsîn Beg li wê rê çêbûye hatiye dinyayê û Tehsîn Beg kurê Seîd Begê ye û Seîd Beg kurê Elî Begê ev teselsule ê Mala Mîrî. Tehsîn Beg şexsê êkê mîratî şexsê êkê di nav Êzdiya de. Yanî şexsekî ji wî meztir nîne. Te mitinî ew şexsê dibêra ew meclisa ruhanî danêt, babê şêx danêt, mezinê qewala danêt, pêşîmam danêt. Ema mîrê şêxa yanî mîrê serkursiyê ye. Hakimê serkursiyê ye. Ne însanekî dînî ye. Însanekî qanûnî ye yanî mitinî mîr e li ser ewê. Ricalê dînê êzdiyayê heyîn wekî Babe Şêx, Mezinê Qewala, Pêşîmam heyne. Ev e boyî mesaîlê dînî ne. Malbata mîr bêguman malbateke di şikevinda di nav êzidiya de heye. Şikevinda ji her mîr bûne ew serdkêşne Sulalêt serdemanê serzemanê Şîxarî bi xwe. Mîr di êzidiyetiyê de her du desthilat ji destî de heyne. Desthelata ya olî ya dînî, desthelata ya dunyewî jik yanî destî de heye. Her du desthelata dikarin bikin. Mîr bi xwe di pênasa wî ya kurd de em dikarîn bêjîn serokê civata ruhanî yê êzidiya ye û Mîrê Êzidiyayê yan gelek car ez bijinê Mîrê Şêxa û çi bit gelek navê dî jik lê bêne kirin. Lê di riwalet esil de her êk mane digehîne tin. Aliyê civakî de, aliyê olî de, hemû aliyê diyê girêdayî jîn û jiyara Êzidiyatiyê hemû ji girêdayî Îmîrî ne. Êzidiyetî eger tu bî berê xwe bideyê civak, ez dê her du layena diyar kem, civakî ve û ji layê olî ve. Êzidiyetî kevintirîn civak e, ji ber ku kevintirîn ol e jî li Mîzopotamya, li devera me ya Rojhilata Navarast, wek ku nabêjin mabeyna her du robara de. Her ji kevin de di mîrgeha vê vî welatî de an li vê deverê de binemala mîr Tehsîn rehma Xwedê lê bitin, mîrê di Êzidiya bûyne an mîrê di vê mîrgehê bûyne. Yanî reng e eger em gelek vekolîne bi dûr û dirêjî bikeyn mala Mîr Brahîmê Adem a ku dibite bîdayeta sulala vê malê ji wê rê dest pê kiriye. Yanî berî çendeha sala ku evê sulala mîrî dest pê kiriye ku îmara vê mîrgehê kiriye û mîrgeha Behdînan hemû. Eger tu bê berê xwe bideye laperê dîroka nû jî, tu dê berê xwe deye li Kurdistanê bi xwe, Kurdistana me ye îro ya serdem. Me mîrgeha Behdînan hebûye, me mîrgeha Soran hebûye, me Baban hebûye. Êk ji wan mîrgehêt serdem ku piştî meselen civak hatiye nasîn û hindek gorankarî ji layê olî û layê felsefî ve civakî te peyda bûyî, Mîrgeha me yê îro mîrgeha Êzidya an Êzîdxan wek bi mefhûmê me yê giştî em behs dikeyn em dijînê mîrgeha Êzîdxan paytextê wê mîrgehê jî cihê îmarê li Beedrê bûye li gundê Beedrê ku gundeke li ser qeza Şêxan ve binemala Elî Begê Bapîrê Tehsîn Begê rehma Xwedê li hemû habetin îro roj heta îro roj berê xwe bidê şûnwarê di kelha wî an şûnwarê di wê qesra ku cihê mîrgeha Êzidya li wê rê dimayîne. Tu dikarî bêjî Mîr Tehsîn Beg diyardek e, zahirek e. Çenguhêş emrê wî yanzdeh sal dapîra wî Meyan Xatûn bû wesiyet ser û dest havête mîriyatiyê û meznatiyê û her ew deme bû wextê ku ji nû heçoke memleketa Iraqê hatiye damezrandin. Çengu memleketa Iraqê sala 1921 ê û mîr jî her ser wî demî piştî çend saleka mîriyatî li Êzdiyaya kirî. Ji ber vêkê têkiliyê Tehsîn Begê li gel rehmetiyê Mala Mistefayê Barzanî. Ji berê de têkiliyê bi qewet hebûn li gel Barzan, hêj serdemê şoreşê di Barzan têkilî û peywendî di berdewam bûyne. Bo nemûne wextê Rehmetiyê Mela Mistefayê Barzanî viyayî ku mufawezata biket li gel Ebdilkerîm Qasim. Rabû got, Got eve me divê çar kes peşdariyê di wan danûstandina da bikin gel hikûmeta Ebdilkerîm Qasim. Got eve êk ji wan ji lîwaya Mûsil Tehsîn Beg û êk jî ji Hewlêrê û êk ji Silêmaniyê û êk ji Kerkûk. Yanî ew rêze hebû nik rehmetiyê Mela Mistefayê Barzanî ku ew hate hilbijartin wek nûnerê hingî tu dizanî muhafeza Dihokê nebû, hemû lîwaya Mûsil bû. Hate hilbijartin wek nûnerê hemû pêkhatêt Behdînan. Tehsîn Beg mîrekî hosa yanî şoreşê yanî tarîxa wî diyar e. Li gel şoreşê tarîxa wî diyar e. Yanî ez êk emîn gelekî nêzîkî wî bûm yanî. Ji biraziyê tu ez gel wî bûm. Wekî çonik serokî wan ez gel çom yanî. Yanî cenabê serokî gelek yanî wek mamekî xwe hesab dikir. Got babê min îhtirama wî dikir got ev wekî mamekî yanî ne wek çavê mîretiyê anê bi çavê ê min bi xwe dîtiye û min bi xwe yanî min min dîtiye cenabê kak Dilşadî wan jî biçûkê Mela Mistefa ez jî nêzîkî wan bûyma ewan digot eve wek mamekî me ye yanî digot dostê rehmetê Mela Mistefa bûye û rehmetê Mela Mistefa jî gelek îhtirama wî dikir. Hemû tiştê qirara Êzidiya destê mala mîra de ye hemû qirarê wan ewey qiraratê mîrî bes gel her wext mîrî dixwast qirarê tinê nedetin her diviya reyê Êzidiya bisînit û meclisa ruhanî bisînit digot ew çite muhîm e çeng ewey miletê min e û em dixwazîn her wext qirarê miletê xwe wekî em bideyn em bê Êzidiya jî û bê eşayîr taybetî û mitheqefê Êzdiya em nêzîkî xwe bikeyn û em hokî qirarekê bideyn em reyê wan jî bisînîn. Heker me bivêt em behsê jîn û jiyar û pêgehê ê afretê bikeyn di nav Êzidiyatiyê de bi rastî diviya navê Meyan Xatûn neyê teşbîrkirin. Belku diviya li destpêkê behsê Meyan Xatûn bête kirin. Ji ber ku di sala 44ê de Jinek bikaritin kesekî ji malbatê jiyê wî 11 sal, deh 11 sal bikete mîr, hemû civakê Êzidiya ji qebûl biketin, hemû aliyê dînî Êzidiya civata ruhanî qebûl biketin, Melkê Iraqê qebûl biketin, desthilat û ayînê dormadorê wan hemû qebûl bikin, ev xwe bi xwe jik yanî zîrekî û azayetiyek ya hey. Lewma jik yanî rolê wê ê serekî ê zidiyatiyê de ew bû danana ya mîrê bû. Wekû me gotî jik yanî hemû barê diyê jiyanê de Bêguman ew ê bi rêve dibirin. Yanî heta Mîr Tehsîn Beg negihişta jiyê yê 18 salî hemû ew ê bi rêve dibir. Li destpêka ehdê çûyî yanî pêş pêşwext eger em bên berê xwe bideynê civata ruhanî an meclisa ruhanî ew bûye ku serweriya civakî jî dikir layenê civakî jî dikir. Meselen da biryareke olî derêxitin biryareke civakî derêxitin dîsan wekû noke me îşaret pê dayê mîr Serwerê wê meclisê bûye. Yanî şexsê êkê bûye di meclisê de û tebîî ezayê di meclisê li gel bûn. Be ji ber belavbûna civakî û pêşkeftina civakî û serdemê îro ku însaniyet hemû beşeriyet tê de jît û di gel de civakê me yê kurdewarî ji ku pêngavê di gelekê di mezin berew pêşkeftinê û teknolojiyayê birîne, îro roj li dora mîrî heger te berê xwe dabeyê mecliseke şêwirdarê di rewşenbîr û Civaknas û vekoler û diktor û zana li gel bûn. Yanî daîmen xasletek hebû Mîr Tehsîn Beg taybet xasleteke xwe ya taybet hebû yek biryar neda eger reyê civaka ruhanî nestanba û ser de jî ew meclisa nû ewa serdem ya hatiye çêkirin ew lijna şêwirdar eva ji van kesanê zana û xudan şehade û payeberz û vekoler û dîroknas daîmen Mişawira xwe bi her du meclisa dikir, de ew biryara ji Defmîrî derkevit biryareke 100% ya cihê xwe de bit û di xizmeta civakê Êzidiya de bitin û tebîî jî di rêka xwe de di xizmeta civakê giştî yê Kurdayetiyê de bitin. Ser astê bila bi Êzdiyatiyê serokê civata ruhanî bû. Çi biryarek heba girêdayî bi ayînê Êzdiya ve desthelata êkêya wî bû. Ser astê dunyewî jî desthilateke dirêj hebû li çareserkirina kêşê civakî, çareserkirina her tiştek heba di nav Êzdiya û cînarê di wan de, li Şingarê ba, li Welatşêx ba, li her ciyekî heba. Berdewam ew kes hebûye daxwaza mafê Êzdiya jî dikir. Heta van salê dumayê jî ser vî babetî î berdewam bû ku vêt em jî di Kurdistanê de hebîn, di Iraqê de hebîn, me mafê xwe hebin, her mafekî heyî û her dîsa berdewam jî tekîd li wê hindê dikir ku ew tiştê berî niho bo Êzdiya diqetiya ku mîr û civata ruhanî bi tinê kar û barê wan bi rê ve biben, bawerî bi pêşveçûna dinyayê hebû, ji ber vê kê ji sala 97ê de biryara wî ew bû ku licnek an encûmenek bête dirustkirin da ku harîkariya civata ruhaniya Êzdiya û mîrî biketin bo birêvebirina karûbarê Êzdiya. Her dewletek û dereke çobe mîrê me gelek Rebbil Alemîn eweke mezin Xwedê siûdek dabûyê pe mîrê şêxe em û bo çin bêjin reîs Taîf el Êzidiyê bil alem Tehsîn Beg gelek em bo Êzidiya û rast xisareke mezin da bes îro roj li nav Êzidîxanî sax e nav Êzidîxanî sax e bi debû şibab hemû li pê cenazî çûne pêşiya teyarê bi debû şibaba û qewala û şikestiya û bamê şêx û şêxê wezîr û pêşmamî û û babê çawîşe û her xilmetke û şikestiyek tawa mixûrê û debû şibaba li pê mîrê şêxe ew xilmete û xebata gêraye bo re. Ji ber ku çi ye mîr e, mîrê şêxe ye gelek şanazî şanazî biriye bo vî miletî û gelek xilmet û xebat bo vî miletî û êzdiyê xwe kiriye û heke fal e û heke bisilman e û heke kurd e û heke ereb e gelek şanazî kiriye lewma xir diyanet hejê dikin û mirovekî serbilind bûye, mirovekî ciwanmêr bûye. Bi rastî Mîr Tehsîn Beg ne bes kîsê aîlê ço ye, hindek şexsêt heyî ji kîsê aîlê çit, ji kîsê aîla xwe çit û hindek însanê heyî ji kîsê eşîra xwe çit. Mîr Tehsîn Beg ji seranserî Iraqê û ne bes Iraqê, Êzidiyê di me Tirkiya, Êzidiyê di me Sûriya ne, Kurdê di me Sûriya ne, ê me Tirkiya ne, hera Ermêniya û Rûsya û her ta Ewropa bigire. Yanî Tehsîn Beg ji kisê me hemûyê çûyî. Yanî jiyanê de ew çûye bi rehma Xwedê û bi rastî ewî însanî pişta me gelek şikand. Yanî di van zirûfê tinoke de em gelek mihtacî wî bûyîn. Yanî mişkileke me li Kurdistanê heba ew mubaşir li gel qiyadê bû, li gel hikûmeta Iraqê, li gel çi deriyekî heba bo ray vekirî bû. Ew mişkîle çareser dikir. Mîr Tehsîn Beg Xwedê jê razî rolekî gelek gelekî berçav hebû di şorişê Kurdî de bi şêweyekî giştî di şorişa ya Eylûlê de, şorişa Gulanê de nêzîkiyeke geleke nêzîk digel rehmetî Mistefa Barzanî hebûwa digel malbata Barzan hemû jî hebûwa heta vê dawiyê jî li çendîn sala li maye li gel gel Mela Mistefa gel hindê ji da yanî her li deverê Barzan û devera Gelaleyê wan ew ne her bi tenê belkû ew bi xêzan û mirovê dixwe ji ve li wê derkê bûye piştî hingî piştî neksel sala 75 çêbûyî dîsa ve vegeriya wekû hemû xelkekî dî lê piştî hingî ca hikûmeta ya Iraqê lê geriya û mutaredawî hate kirin û mecbûr bû revî ji Kurdistanê bo berew London çû li wê derkê li Brîtanya nêzîkî heft sala li wê derkê jiya. Dûra piştî hingî jî wextê vegeriyayî dîsa ve careke dî peywendî bi şorişê kiriye ve û û heta sala yanî peywendiyê wî hebûn berdewam digel binemala Barzan heta sala bêjî not û êkê. Sala not û êkê serhildana bihara not û êkê dîsa ve careke dî handana Êzidiya pirêka hemû dam dezgehê ragihandinê. Handana Êzidiya kir ku pişikdariyet serhildanê da bikin û û rastî jî yanî ewî rolekî gelek gelekî berçav vê çendê de hebû. Lewma li hêra em diqarîn bijîn Tehsîn Beg yek ji wan kesa bû ku şexsekî here giring bû civakê me yê îro yê kurdewarî de bo Kurdistanê tiştekî gelekî mezin bû wexerkirina wî ez bawer dikem dubare ez vê axivînê dibêjim renge renge feraxekê bihêlitin bes Bo maweyekî gelekî kêm înşallah dê ew ferax ête mualace kirin. Çunku karîzmaya vî şexsî heyî zû bi zû neête peyda kirin. Însanekî zorî kar têker bû, zorek tesîr li ser wesatê tê de ciya zû bi zû seytere li ser dikir. Zorbeya zor ya meşakilêt mintaqê wek hemû layenekî îro roj il şêxan Bo çavkêt medyaya cîhanî hemûa gotî yanî însanek bi wextê meşakil li mintaqê peyda dibûn eger Tehsîn Begî hazir ba ew mişkîle fewrî hel dibû. Edalet, semahet, danûstandin, nefseke kiçik, tewazi ev hemû sîfatêt êt mîrî bûn. Bes her taliyê dê bêjîn dinya milkê Rebbil Alemîn e û rehma Xwedê li hemû kesî be. Mîr Tehsîn Beg berdewam digot, Digot danana her pilekê di nav Êzdiya de destê mîrî de ye, bes wextê mîr tête danan destê Êzdiya de ye. Êzdî niho Civata Ruhaniya Êzdiya, Kesayetiyê Êzdiya, Serokhozê Êzdiya, li Şingarê, li Welatî, li Başik û Behzana, Roşenbîrê Êzdiya ekîd dê danûstandin hebin, belê pa her dîsa jî ew mirovêd ku maf hey bibine mîr ye mehsûr e çarçovê mala mîrî bi xwe de.